Cibrîl tête dev Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme û dibêjtê, Ya Muhammedu, îş ma şi'te fe inneke meyyît. Wasiyeta yekê ew bû gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, Te hindî divêtin bijî, belê tu dê mirî. Dîma hîka me hemiya gelî bisilmana her mirine. Dîma hîk her bû li Rebbil Alemîn ye û dê wan we'd û wu'udê di Rebbil Alemînî bînîn evêd ku daye însanêd baş û her wesa daye însanêd xirab. Ev mirina he wextê têtin bêy pirsyar têtin. Nahêtin bêj te te ka tu yê hazir î yan tu neyê hazir î piştî hingî tu bimirî nexêr. Gelek car ev mirina he fuc'eten têtin. Berî tu xwe amade key, tu yê hazir bî bo lîqa'a Rebbil Alemînî dê bînî ev mirina he dê gehîte te. Û xaseten mirina fuc'eten ku em bînî gelek ya mişew zêde bûyî ku yekij nîşanê di roja qîyametê mirina fuc'eten dê zêde bîtin. Ya ku bêy ku tu destpêkê nesax bî û bikeviye ser cihêt xwe, hêdî hêdî heta berev mirinê ve biçî û gelek nexweşiyê bînî nexêr. Belkî êkser fuc'eten em ê dibînîn alema dimirîtin û yê giyanê xwe ji dest den berî xwe amade kin bo vê mirina he. Eve vê nîşan me didetin ku vêt em hemî gavat amadekirî bîn. Em hemî gavat hazir bîn wekî qewmekî çawa ku înzara serdagirtinê bo hat bîte gotin ew qewm vêt hemî gava yê çekkirî bîtin yê hazir bîtin di wextê dujmin hat ew ber singê wana bigirîtin ah wisa jî vê tu jê amade bî. Wextê mirin hat tu yê hazir bî û roja qiyametê însan şermizar nebîtin. Rebbil Alemîn bêjtin kullu nefsîn zaiqetul mewt. Hemî dê ji nav çin. Her nefseka hebîtin Xudan reh îlla dê tam kete vê mirina hew jê xilas nabîtin. Ve innema tuweffewne ucurakum yewmel qiyame. Û roja qiyametê hîn dê ecr û padaştê xwe wergirin ser ew emelê tîn ev dike dinyayê de dikin. Femen zuhziha anîn narî ve udxilel cennete feqed faz. Serkeftina mezin ew e evê ku Ji cehennemê tête dîrêxistin û berev biheştê ve tête birin. Evê hosa ew dê serferaz bîtin û dê fayde bîtin. Wemel hayatuddunya illa meta'ul gurur. Heyata dinyayê însanî ser de betin. Însanî mijîl diketin ji zikrê Rebbil Alemînî û ji taetê Rebbil Alemînî û însanî berev gunehê û me'siyetê ve dibetin ev dinya.